Ev sekinandina me ji bo ev ziyade new'î a hatî taban dibê new'î ziyade hemik ne li gor daxwaziya endama ye. Yanî êg kar dikit meşê de temrîd in, fenîn in, heta îdarîn in gelkî teab in. Ê kar dikin em dibînin êg karê meşê dimeşînin a ziyade herî kêm ji war hatiye. Ew 10-15 milyon nabistîn û ev ê din du milyon nabistîn yanî firoqatin tebeqî ne gelkî pir in. Ev wilo bereqa madam wilo yê bereqa em em ê dawî çika me bi cî nehat em ê idrab an amel re çêkin. Anaka ev îtîsam bik îtîsam tenê ye. Piştî wê na merhela di dua em ê idrab an amel bikin. Ev yek. A di dua em ê karê îsafî tenê bimeşîn heta ji me bê anaka ji bo vî miletî. Em nabe em ê kar yekcarî bisekinînin. Bes heta ji me bê karê îsafî me bimeşînin. Û ne em ziyadana wê ne ji bo xwe tenê derketine. Em ji bo wîzaretê din jî em mutalebe dikin. Ê zîraa, ê wîzaretê ziyadat ji war nehatine. Heta ê 50 bi miyê ji wan hatibin jî xelet yanî. Yanî wexta em muwezzif in di vê dewletê de, di vê hikûmetê de divê hemik ziyade ji hemik wîzareta re bê wek hevdu ser kefaata, ser şehda û dûr e divê ev firoqat di neqaba meselen Mudîr û unsur ne bi milyona be. Yanî firoqatin berê hebûn bes firoqatin besît bûn. Bes aran em dibînin firoqatê çêbûn firoqatin yanî pir in yanî. Tu dibê qey ev muwezzif û ev ne muwezzif yanî. Ev li dewletek Ewropî ye û ev ê din li dewletek duwel namî ye yanî. Yanî çima firoq daxwaziyê me no heqê me bigê me no bereqa firoqat hebin neqaba meselen mehed be wala cam'a be wala şehadatê mezin bin. Bes firoqatin bereqa besît bin yanî wek bereqa nîzam el amilînê berê vegerînin. Berê firoqat hebûn me firoqatin besît bûn yanî ne ew firoqatê wilo dibê no yanî yek milyonkî bistîn û yek 10 milyona bistîn yek 5 milyona bistîn yanî firoqatin 100,000 bin 200,000 bûn nîv milyon bûn. Bes ana firoqat gelek hene. Daxwaziya me no bereqa her yek heqî nabigê dê. Eger ê mustexdim heqî na heye, ê îdarî be, ê temrîd be, ê fenî be, yanî divê firoqatê wana muteqarib neqeba hevdû de. Yanî ne hemû tişt şehde yî, ma keda yekî jî heye, teaba wî heye. Em vê tiştî dixwazin û înşallah qerarê vegerînin û her yek heqê wî bigihêde. Ev heyî teqrîben belkî zêdî 25 sal em kar dikin. Vê carê ev ziyada hanikê hat. Wek dibêje textor û mudîrê meşfê û naib yanî kirin mistewakê temam taban em ne dijî wan in û em xistin mistewakê de. Divê em ev firoqat û qaskî di neqaba me wana divê pir tune be yanî ne maqûl îro ratibê textor yanî nêzîkî 1000 dolarî be û ê 185 dolar be. Fiyata a û kar û çi û ê yanî karê meşfê û ê meraksa kamil ser mumerrid û feniyîna yî. Temam divê evana heqê xwe bistînin. Ev yanî ev qerara ziyadebûna nih yanî gelekî wa zaliman. Em doza inûk ewana jî divê nêzîkî wa bin. Meselen evana hek 700 dolarî sendin lazim evaya jî 500 dolar be. Nêzîkî wî nabe. Ne evaya 1000 dolar be 785 dolar be. Û ji xwe ê îdariyîn jî ewana ebeden wane şemilandin û feqîra her roj saet heşt û nîvê siba heta saet sê dewam dikin ji xeynî etal û eyeda û ser karê xwe ne û feqîra ti ziyade ji war nehatî ji xeynî eva xemsîn bilmî ewa ji mewzifê Sûrî kamil hatî. Em doza heqê wana jî dikin ew jî beşekî gelkî giring in di meşfê de.